ji bo ku rê li ber pêla koçberiya Tirkiyê bigire dest bi lêkirina dîwarekî kiriye. Ew dîwarê ku hikûmeta Yonanê dest bi lêkirinê kiriye 197 kîlometran dirêj e, 5 metran jî bilind e. Li gorî berpirsên Yonanî sala derbas bûyî hikûmeta wî welatî rê li ber nêzîkî 260,000 koçberan girt ku xwestine biçin yanî ji Tirkiyê biçine Yonanê. Polîsan 1500 qaçaxcî jî girtin. Navçeya Evrosê ye li bakurê rojavayê Yunanê. Rêyeke serekî taybet bi derbasbûna koçberan ji Tirkiyê bo Yunanê di vê navçeyê re derbas dibe. Ji ber vê yekê Yunan bi çêkirina dîwarekî hesinî ve mijûl e. Στέλνει ένα πολύ ισχυρό μήνυμα αλληλεγγύης. Serdana me peyameke bihêz a yekrêzî û pêdagiriya Ewropayê ye bo parastina sînorên Yunanê li gel Tirkiyê. Ew peyama bihêz pêbendbûna bi yasaya navdewletî ye û divê Tirkiye werbigire. Li gor berpirsên Yunanê, sala borî hikûmeta wî welatî rê li ber nêzîka 260,000 koçberan girtiye ku xwestine biçin nav wî welatî. Polîsan 1500 qaçaxçî desteser kirine. Ew dîwarê ku hikûmeta Yunanê dest bi çêkirinê kiriye 197 kîlometre dirêj e û 5 metre bilind e. Ev projeya Yunanê di demekê de ye Tirkiye desthilatdarên Yunanê bi wê yekê tometbar dikin ku bi zorê koçberan bo nav Tirkiyê dersînor dikin. Enstîtuya Ombudsman a Tirkiyê dibêje, ji destpêka 2022 ve û heta dawiya gulana 2022 hikûmeta Yunanê 41,523 koçber şandine nav sînorê Tirkiyê. Ajansa Çavdêrîkirina Sînorên Ewropayê jî dijayetiya xwe bo pêngaveke wiha tîne ziman. Şandina bi zorê bê guman ez ji hemû operasyonên Frontexê berpirsyar im û ew kar ne yasayî û qedexe ye. Ez ji vî karî berpirsyar im û nabe ti efserekî me beşdarî proseya şandina bi zorê bibe. Hikûmeta Yunanê dibêje, sala borî Yekîtiya Ewropayê 500 zêrevanên din ên sînor bo ser sînorên welatên wê zêde kirine û niha jî zêdeyî 2000 zêrevan çavdêriya sînorên Yunan û Tirkiyê dikin.